Gundê Girkendal Gundê Girkendal gundeke ji gundê herêma Koçer e. Sala 1946 da gundê Girkendal hatiye avakirin. Navê gund û xwe jî ji siroştê gund yê hatî navkirin çimkî siroştê gund gir û kendal in. Her wiha li rojhelatê gund Kanîgihê tê navkirin bi navê Kanî Mehran. Bakurê gund jî Kanîgihê tê navkirin bi navê Kaniya Teqilbeqil. Ew gundê nêzîkî gundê Girkendal û li hewîdora gundê Girkendal, rojhelatê gundê Girkendal gundê Banêşkeftê yê hey. Rojavayê gundê Girkendal gundê Hemzebek û gundê Berojê hê. Bakurê gundê Girkendal jî gundê Teqilbeqil hê û li başûrê gundê Girkendal gundê Girgê Hêwil hê. Malê gund nêzîkaya 100 malan e û tevahiya xwe Kurd in. Gundê Girkendal wek her gundkî taybetmendiyeke mezin da xwendin û zanînê. Sala 1942 de dibistana gund ya hatiye avakirin. Xwendin tê de berdewam û heta salên 1986 Medresa Nemûzecî li gund hat avakirin. Piraniya mamostayan wê demê hemî Kurd wîn heta salê 1990 gelek texyîr ketin kadrê xwendinê danê piraniya mamostayan hemî bîn Ereb. Gundê Girkendal wek her gundkî di herêma Koçera de gelek xwendevan dêxistin ji wan kesa Kinan Mustafa Tib, Nezhan Mustafa, Seydelê, Adil Kerro, Hendesê, Mehed Hendesî, Elî Şaqolî û parêzer Besê Ebdî û parêzer Fexreddîn. Her wiha di gundanê çend hunermend jî hene wek hunermend Hikmet Hacî û birayê wê Hazim Hacî, hunermend Behzad Qemer û dehol û zirnevan Mala Misêlîx. Xelkên gund heta îro parastina kulturê Kurdî dikin, taybet kulturê koçerî. Piraniya malê di gundanê tiştên kulturî hene. Ji wan tişta jî distar, meşk, comer, cilûberg, şal û şapikên Kurdî û kiras û xeftanên koçerî.